Nûnerê Serokê Amerîkayê Tom Barrack herî dawî di çapemeniya Îsraîlê de axivî û behsa rola Tirkiyê di nava hêza pir neteweyî ya li Xezayê kir. Yanî ka Tirkiye dikare tê de bigire cihê xwe yan jî nikare. Barrack da zanîn ku Tirkiye li hemberî Îsraîlê siyaseteke êrîşkar nade meşandin. Her wekî dibêje ku Sûrî jî fêm dike di dawiyê de divê bi Îsraîlê re li hev bike. Nûnerê Amerîkayê li Sûriye diyar kir ku Tirkiye dikare li pêşberî Hemasê bisekine, her wekî peyamek ji Îsraîlê re şand ku hûn nikarin şerê hemû dewletê nêzî xwe bikin. Barrack destnîşan kir ku pêşniyara wan ew bû ku hêzên Tirkiye jî dikarin ji bo aramkirina rewşa Xezayê bibin alîkar. Her wekî ji Îsraîlê re peyamek şand, Xwedê giravî ew nikarin li dijî her welatekî ku li derdora wê ye şer bike yan jî êrîşî wê bike. Bi gotina Tom Barrack Sûriye fêm dike ku paşeroja wê bi rêkeftineke ewlehiyê û him jî dîwareke sînorî bi Îsraîlê ve girêdayî ye û handana wê ne êrîşkariya li dijî Îsraîlê.